Temaşevanê ji em ê berê xwe bidin Colemêrîkê lê belê ji Kurdistana Başûr peyam hatine ji Duhokê. Havîn Duhokî silav kekê Mihemed sibha te baş bi ji Duhokê silava min û malbata min ji bo te hene serkeftinê em ji bo we dixwazin em gelekî spas dikin dema ji Duhokê ji Zaxoyê ji Sersingê wek berê peyam tê em gelekî kêfxweş dibin. Min goya kêfxweşiya me kêfxweşiya we bû heyamekê niha xemgîniya we ji dil û can xemgîniya me ye Em ê heya dawî li birayên xwe yên Êzîdî li devera Kurdistana Başûr xwedî derkevin. Kurd îro yek in wekî tê zanîn. Sidiq Xabûr, Lêborîna xwe dixwazim. Sibaha te baş birayê Mihemed ez weke yekî ji Kurdistana Başûr ji Zaxoyê silav û rêzê xwe ji bo ekrana we dişînîm. Em gelekî spas dikin. Lewra îro ew roj e ku em li birayên xwe yên Êzîdî xwedî derkevin. Wekî tê zanîn miletê Kurd hatibû enfalkirin û 8000 Barzanî Hatibin kuştin Helebçe jî yek ji wan komkujiyan bû. Birayê delal îşallah îro sibe çawa ku li Hekkariyê ji bo Rojavayê Kurdistanê niha em ê bînin ser ekranê birakê Sediq berî eyda Remezanê ji bo Rojavayê Kurdistanê şaredariya Hekkariyê qempenyayek alîkariyê dabû destpêkirin. Em ê niha wîna bînin ser ekranê lewra sibe duz be ev qempanyayên alîkariyê ji bo Kurdistana Başûr jî wê bê kirin. Qempanyaya Hekkariyê şaredariya Hekkariyê berî eydê dest pê kiribû temaşevan nêşa. Esnaf, dikandar, saziyên civakî ên sivîl ên ku li Hekkariyê ne xwedî derketin. Li Colemêrikê xêrxwaz hene, qencîxwaz hene. Ez her tim ji we re dibêjin ji min bawer bikin. Qemyon hate dagirtin ew qoliyên alîkariyê hatin berhevkirin, tije xurek û qûtên qûtên ji zivistanê bûn. Temaşevan êja ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdên binxetê hatin berhevkirin, 42 saziyên civakî ên sivîl jî destek dan vê kampanyaya alîkariyê. Oradaki halk mağdur. Bizler de belediye öncülüğünde daha önce Rojava'ya yardım kampanyası başlattık. Daha sonrasında sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte ortaklaştık tüm bileşenlerle. Bugünden itibaren start verdik. Gelen yardımları direkt götürme kararı aldık. Bugün zaten bu kamyon dolduğu an biz götürüp noktaya teslim edeceğiz. Şaredar Dîlek Hatîboğlu axivî, Şaredara Hekkariyê temaşevanê ji kampanya dabû destpêkirin şaredara Hekkariyê wekî tê zanîn berî eydê dibêjin saziyên sivîlên civakî destekeke pir mezin dan ji ber ku li Sûriyê li devera Rojavayê Kurdistanê komkujî berdewam dikin gelek kes mexdûr bûn got Hatîboğlu. Ji bo vê yekê jî me jî ev alîkarî da destpêkirin, gelê me, esnafên me, qencîxwaz û xêrxwazên me li vê kampanyayê xwedî derketin, ew alîkariyên ku hatin berhevkirin em ji birayê xwe yên binxetê re dişînin. Dema me pir kine lê bilê ez ê behsa tiştekî ji we re bikim, telefonek ji min re hat gotin ya tu çiqasî ev xeberên Hekkariyê şaredar Dîlek Hatîbolu tu tîni ser ekranê birakê delal tu alîgirtiyê diki. Yaw Dîlek Hatîbolu jineke wek bajarekê Hekkariyê hatiye hilbijartin, jineke ciwan alîkariyê ji binxetê re bişîne ez ê çawa neynim ser ekranê alîgirtî bi ev alîgirtî yê ser sera ser çava.